Radyoya Dengê Gel, dengê azadiyê ye. Li Radyoya Dengê Gel dem baş Goder Nija. Îro sê Cotme 2025 çarşe pêncşem. Li Brukselê saet 9, li Amedê saet 10. Em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiyê Rêber Apoyê. Rûken Jîrkî, hevala Emîne fermandara pêşenga artêşê me bû. Rûken Jîrkî hevrêya xwe Emîne Erciyes bi bîr anî. Rûken Jîrkî destnîşan kir ku wê demeke dirêj bi şehîd Emîne Erciyes re hevretî kir kir û got, Ew hevaleke Tirk bû lê ji bo gelê Kurd, ji bo xwişk û biratiya gelan, ji bo xwişk û biratiya gelên Kurd û Tirk, ji bo azadiyê jinê û ji bo demokrasiyê têkoşîn kir. Yanî ew rengê dîroka jinê, dîroka civakê me, dîroka civaka Tirk, kesayetek ku bi felsefeya Rêber Apo serwext bûbû. Serwextbûna wê bi felsefeya Rêbertî ve wateyê ku rastiya civakê me, rastiya şehîdan, rastiya jinê baş dike. Lê ma weke fermanderekê ji Astarê xwedî taybmendiyên jina azad bû. Gotin têra nirxandina Emîne Erciyes nakin. Di şexsê wê de jinek di rastî ya Apoyî de bû. Ew temsîl. Kara Jin Jiyan Azadî bû. Nûnera gerîltiya modernîteya demokratîk bû. Fermandara serketinê bû. Li nava Yêja Starê li çiyayên Kurdistanê fermandara pêşeng a şerê tunelan bû. Şehîd Emîne Erciyes mînaka herî mezin ya têkoşîna hevgirtî ya gerîlan bû. Ew pêşenga Tevgera Azadiya Jinê, pêşenga demokrasiyê, pêşenga xwişk û biratiya Kurd û Tirk bû. Meşvanên jin li Xelfetiyê kargeh li dar xistin. Meşa ku bi pêşengtiya Tevgera Jinên Azad TJA'yê ji Amedê ber bi Enqereyê ve hatibû destpêkirin, duh giya li gundên navçeya Rihayê Xelfetiyê û bi gel re civîn pêk anî. Meşvanên ku bi jinên Xelfetî re heta bi navenda bajêr meşiyan, berêvarî çûne gundên Cibîn, Helbîn, Gogan, Seldek û Wahnayê. Li gundê Wahnayê bi şêniyên gund re civîn li dar xistin. Meşvan li gundê Cibînê yê ku yê Turkmen ku Rêber Apo li wî gundî dibistana sereta xwendiye heta bi dibistanê ku Rêber Apo lê xwendiye meşiyan. Piştî serdana dibistanê li li navenda gund bi gel re hatin cem hev û têkildarî pêvajoya heyî û meşa xwe atolye li dar xistin û jinên gund jî tevli atolyeyê bûn. Di atolyeyê de Adalet Kaya, Sebahat Tuncel, Yüksel Genç axivîn û bal kişandin ser mafê hêviyê. Jinan qala hevdîtinên li Komîsyona Meclîsê jî kirin û daxwaz kirin ku Rêber Apo Ocalan demildest were berdan. Jinan destnîşan kir ku azadiya Abdullah Ocalan wê bibe bingeha serketina pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Piştî axaftinan têkildarî pêvajoyê pirs hatin kirin û atolye bi dirûşmeyan bi dawî bû. Jinên Êzidî bersiva peyama Ocalan dan, Têkoşîna me xurttir bû. Rêber Abdullah Ocalan nameyek ji Rêvbertiya Xweser a Şingalê û Civata Êzidî re şandibû. Di nameyê de behsa fermanên li dijî Êzidiyan kir û gotibû, Ez pir pê êşiyam ku me nikaribû civaka Êzidî biparêzin. Biborine hevalên je. Yekitiya Jinên Êzidî ya Rojava di derbarê nameyê de daxuyaniyek da û silavên xwe ji Rêber Apo Ocalan re şandin û got, Rêber Abdullah Ocalan ji civata da Êzidî re nameyeke girîng şand. Ev name hêza me ya berdewamkirina têkoşîna bindestxistina demokrasî û aştiyê xurttir kir. Rêber Apo riya azadiyê û demokrasiyê ji me re nişan da. Em ê heviyên wî yên bindestxistina jiyana hevbeş û birûmet li ser bingeha netewa demokratîk bi dest bixin. Li taxên Şêxmaqsûd û Eşrefiyê rewşa dawî. Hêzên çekdar yên desthilatdariya demkî ya Şamê di rêyên ku diçin taxê Şêxmaqsûd û Eşrefiyê girtine. Nîştecihên her du taxan ragihandin ku sê riyên sereke ku diçine Şêxmaqsûd û Eşrefiyê û taxên din yên Helebe tev hatine girtin. Heman çavkaniyan got ku heft bendên kontrolê bi peymana her du aliyan çareser bûbû. Lê desthilatdariyê Şamê peymanê binpê dike. Nişteciyên taxa Şêx Masûd Eşrefiyê jî ragihandin ku beriya du rojan jî hêzên çekdarên desthilatdariyê demkî çaryana Leyremûnê girtine. Roja din jî li çaryana Cendûn girtibûn. Ji ber girtina her du riyan, bi taybetî erebeyên karkerên neçar man riyên alternatîf bi kar bînin. Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê duh bi daxuyaniyekê diyar kirin ku rê nayên dayîn ku sotemenî derbasî her du taxan bibin û banga li desthilatdariya Şamê kirin ku li gorî peymanê tevbigerin. Desthilatdariya Şamê ne tenê sûcan vedişêre, sûcdaran xelat jî dike. Wezareta Parastinê Desthilatdariya Demkî ya Sûriyeyê yek ji qatilê şêniyên Peravê Ebû Seyf El Îslam El Hedîdî El Haşîmî ku bi navê Ebû Azab Ebû El Zîhûr tê naskirin xelat kir. Dîmena xelat Kirinê li ser malpara Wezareta Parastina hatine parvakirin. El Zihûr beriya çend hefteyan di dîmaneke de gundê El Metûnêye yê Swêdyayê dagir dike û kiryarên qirêj dike. El Zihûr bi xwe jî di 19 Tirmeyê de fotorafek belav kiriye û tê xuyakirin ku çeteyên wî bi awayeke hovane êrişî gundiyan dike. Ew kiryar jî ji aliyê rêxistinên hiqûqî yên herêmî ve hatine belgekirin. Ev dide xuya kirin ku ji destpêka bûyerên Swîdyayê de desthilatdariyê demkî ya Şamê berpirsyar e. Artêşa wan û hêzên ewlehiyê jî bi çeteyan re tev digerin. Ehmed El Şera jî li ne li New Yorkê li pêşiya Komeleya Giştî ya Netewên Yekbûyî soz da ku ew ê hesaba komkujiyên Swîdyayê ji sûcdaran bipirse. Li desthilatdariyê wî serçete û kujer Ebû Azab xelat kir. Qesrê Spî, Trump wê bi bibornin Trump wê ji bo bersiva Hamasê xetên sor destnîşan bike. Berdevka Koşka Spî Karoline Leavitt di civîna heftane ya Qesrê Spî de got ku Seroka Amerîka Donald Trump Derbarê plana pekanîna aştiya li Xezayê de li benda bersiva erênî ya Hemasê ye. Leavitt diyar kir ku eger Hemas plana aştî û çareseriyê red bike, Trump wê ji bo Hemasê xetên sor destnîşan bike. Carolina Leavitt destnîşan kir ku Trump li bendê ye ku Hemas di nava sê çar rojan de bersivê bide. Giredayî wê Hemasê agahî dabû navbeynkarên li li Dohayê ku Pêkanîna planê di 72 saetan de tiştekî pir zehmet e û daxwaza dirêjkirina demek kiribû. Li Lîbyayê pênc koçberên Kurd hatine hatine binçavkirin. Berpirsê Karûbarên Seferxaneya Iraqê Ahmed Sehef têkildarî binçavkirina koçberên Kurd li Lîbyayê ji medyaya Iraqê re axivî û got, Em hewl didin ku ji bo wan pênc hevwelatiyên xwe pasaportan çêbikin û vegerînin Herêma Kurdistanê. Çavdêriyên siyasî jî gotin ku bi salan e ku ciwanên Herêmê Kurdistanê ji ber bêkarî û neafirandina derfetên kar ji neçarî derdiketine riya mirinê. Li hemberî ku gelek mirin çêbûnê jî desthilatdarî çareseriyeke nabîne û xemsar tevdigere. Di Behra Marmarayê de erdhêj çêbû. Di Behra Marmarayê de di pileya pêncan erdhêj çêbû. AFAD'ê got ku erdhêj şeş û bi nok 71 kîlometra an di bin erdê de çêbûye. Erdhêj li nêzî Tekirdag Marmara Ereğlisiyê çêbû û di serî de Îstanbulê gelek bajar hejiyan. Me nûçeyên ser sibê pêşkêş kir Godarê Nija bimînin di nav xêr û xweşiyê de.